Malbata Birîfkanî li dîndeha Pêşewa Husênê kurê Pêşewa Elî ye. Wate, id nava edebiyatên sofîgerî de ev malbate bi Seyîd id hên hejmartin. Piştî Şemseddînê Exlatî hatî ji bajarê Xelat kefte bakurê Behra Wanê hatiye Birîfka ku ev mala Niyas e ku ev e neviyê Pêxemberî aleyhî selat weselam. Malbata Şêxê Birîfka malbateka kevn e ya dîrokî ye ya ayînî ye. Bi eslê xwe ev e digehne Îmam Huseynî kurê Fatîmetê Zehra keça Pêxemberî sallallahu aleyhî weselem we meşhûr in li menteqê hemiyê bû diyaneta xwe ew ê diya xwe xisûsen yanî tekiya hebûye li wêrê daîmen û xelkekê mezin hatîne û li ser destê şêxê wêrê xwandîne û piştîngî belave bûyne li hemî minteqê dî ew. Nûreddîn li gor gotina Şêx Sidîq Eddemlûcî li sala 1200 ê mişextî li beramberî 1786 ê zayînî ji dayik bûye. Li gor hin jêderên dîtir li sala 1791 ê zayînî çavên xwe rohn kirine bi jiyanê. Bara pitir ennehu tête gotin ku 1200 ye. Ew jî em şên îtîmadê ser tiştekî bikin. Şêx Nûredîn du bira hebûn, yê mezin Şêx Ebdila bû, yê merûf bû wîladeta wî bîdayeta 1200 a mişextî bû. Birayê biçîk Şêx Mihemed Emîn bû li 1202 ê wîladeta wî bû. Îden Şêx Nûredîn yê nawend bû, di navbeyna her duka de bû, dikevte dîmahîka 1200 ya hicrî. Vica bara pitirê ev e ya meqûltir e. Bêjet ez wextê hatî me gundê Êtîtê emrê min 23 sal bû an 24 sal bû. Wextê me tehqîq kir em dîv çûyîn dikevte 1193 an 1194 ê. Nûreddîn Birîfkanî, kurê Şêx Ebdulcebar kurê Şêx Nûreddîn kurê Şêx Ebûbekir kurê Şêx Zeynulabidîn kurê zanayê bi nav û deng Şemseddîn El Exlatî ye. Kurê Şêx Ebdulcebarî ne û Şêx Ebdulcebar digihete Şêx Şemseddîn Exlatî yê mezin ew ê ji bajarê Exlat mişext bûyî wextê Mîrgeha Badînan hatî Akincî bûyî li Birîfka û Merqedî û ji vê gavê yê li wêrê. Bab te çi dike? Feratî baba Nuredîn hemdî xwe de hez ket, ji gundê xwe birîf ka çîne êtît. Ez û mamê te û xalê te. Na babo. Nere babo. Nureddîn di jiyê pênc salî de digel malbata xwe beriv gundê Êtîtê çûn. Li wê rê dest bi wergirtina waneyên ayînî kir, li ser destê bab û mam û hind li zanayên dîtir fêrî zanîn û zanist bû. Çine Êtîtê li wê rê Şêx Ebdulcebar kurê xwe dan te ber destê her du mamê wî û destê şêxekî li gundê Êtîtê li wê rê û dibêjtê ez hez dikem tu tealîmê dînê îslametiyê nîşa biden û Quranê wan nîşa biden û ew da fêl bît û da bîte gencekê xudan îman û bawerî pê. Pênc saliyê li Êtîtê ser destê bab û mamê xwe xwendî ke şêxin û melana û zana û şarazan e û Êtîtê gundekê nav û deng e, gundekê mezin e eşîreta Mizîrya berê nêzîkî Dihokê bû dikevte navbeyna Birîfka û navbeyna Dihokê. Vê gavê Dihok geleka berfireh bûy yê bûye gerekek ji gerekê Dihokê. Nûreddîn Zarûyek zîrek û hişyar û çeleng bû. Lewra her li jiyê deh saliyê de Qur'ana pîroz hemî ji ber kir. Dibîte cihê serinca mamostayên xwe. Bismillahirrahmanirrahim. Wedduha welleyli iza seca. Wedduha welleyli iza seca. Ma wedde'eke rebbuke we ma qela. Ma wedde'eke rebbuke we ma qela. Gencekê zîrek bû, fikra wî, eqlê wî hemî ser hindê bû ku fêl bîte va tişta şiya bi vî muddê kêm ennehu Qur'anê ji ber biket. Şêx Nureddîn yanî bi elameta bab û mamê zanî ku ev mirove gelekî zekî ye û gelekî ew ye û dê ayindeka baş evî mirovî hebit. Wextê Quran ji ber kirî û hemê xwe ku ew hindê biçîk deh salî ku şîva biçit Rariya li gel hevalet xwe biket û li gel harî ka evêt xwe biket dewrûberêt xwe ma heyata xwe jiyana xwe terxan kir hiştayî biçîk Quran hemî ji ber kir. Quran ji ber kirina Quran ne tişekê kêm e. Tu li deh salî ji ber key. Ê di gavê ji ber kin 20 salî 30 salî û kevne ber heta ji ber kin. Mana mirov gelekî zîrek e û gelekî şaraza ye û ji malbateka erîqeyê diyar e. Bo dirêjepêdan bi xwendina xwe çît berev Amêdiyê paytextê mêrnişîna Behdînan. Li wêrê jî pêkola diket zanistek baş werbigrît li ser destê zanayên bi nav û deng mîna Mela Yehya Mizûrî û mohleta zanistî li ser destê wî werdigire. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez Nûreddîn im. Babê me ez ê firê kirîm da ez li defta bi xwe bixwîm. Xêr hatî babo, ser çava xwe. Xêr hatî. Kerem ke bira, kerem ke defne, kerem ke. Be xêr hatî, ser çava xwe. Û iznê ji babê xwe welgirt ku çîta Amêdiyê fi'len babê wî izin dayê û xwarin û cilik û pare bo hazir kirin û firê kire Amêdiyê. Li wêrê çû îtîsal kir bi heleqatêt ilmî û li ber destê şêxêt wêrê dest bi xwendinê kir. Êk ji şêxêt mezinêt Amêdiyê wî zemanî digotinê Şêx Mela Yehya el-Mizûrî. Mela Yehya Mizîrî îcazaya daye du sê zanakê dî gelekê bi nav û deng. Êk ji wa yê daye Mela Ebdulayê Barzanî ku ew bapîrê babê vê binemala Barzanî vêga bi hikmî li Kurdistanê dikin. Ew babê Mela Mihemedî ye. Mela Mihemed babê Şêx Ebduselamî ye û Şêx Ebduselam bapîrê Mela Mistefayê Barzanî ye. Li gel wê de jî Mela Yehya Mizîrî îcaza ilmiye daye Ebû Thena El Alûsî xudanê tefsîra Alûsiye mezin ew miftî Iraqê bi nav û deng ku sala 1854 ê emrê xwe dike. Li jiyê 17 salî de bû zêdetir wergirtina zanist û zanînê çît berev bajêrê Mîsil. Li dev zanayên bilîmetên wêrê fêrî me'rîfetek baştir dibe, mîna Hesen Hubênî û Silêman Kurdî û Mehmûd Celîlî. Viya hêşta bixînît û eve kafî nîne terîqa Neqişbendî û terîqa xilwetî ewî dî babî wî gotê here Mîsilê lê bigeriyê li şêxekî bila terîqa Qadiriyê nîşa te bidet. Piştî şêxî xwendina xwe îcaza ilmî wergirtî ser destê Mela Hêmizî bi nav û deng. Ê hatî çûye Mîsilê. Daşta xwendina xwe hêşta pitir li ez zanît xwe heke bi xwe îcazaya wergirtî. Bes li wêrê serdestên de ulemayê dî jê dixwend yê Kurd û Ereb li wêrê ku yek Seydaya Hebbar e, Hebbar yê Mîsilî ye, yek ji wan jî Selman e, yek ji wan jî Mehmûd ê Celîlî ye. Mehmûdê Celîlî gel ez dikin ku Ereb e ne Mehmûdê Celîlî yê Xidiriyê Kurd e. Ew dema li bajêrê Mîsil Itxînîd çendîn zanayat niyase li biyavê sofîgerî de ev êke idbîte sedem ku şehrezayî li dev peyda bibît li dor terîqeta Qadirî. Gelek jêder dibêjin ewî ewlîka terîqa Neqşebendî wergirt. Ji kê wergirt? Ji qutabiyekê Mewlana Xalidî wergirt ku ew kîşke ku Ebdulwehabê Sûsî Eqrî ye, xelkê Akrê ye, terîqa Neqşebendî ji wî wergirt. Piştî wî terîqa Sofî ji ulemayê Mîsilê wergirt ya Qadirî ew jî wergirt. Her du terîqa wergirt bûn. Û hindek jêder dibêjin berî vê gavê jî ewî terîqa her ji ber malbata xwe wergirt û yê Exlatî. Çimkî bapirî wî mezin Şemsedîn Exlatî Terîqa exlatî hebû li gel xwe îna bû ji bajêrê Xelatê. Nûreddîn dibîte gencek jêhatî û zana û dana û xudanas. Li Mîsil vedigerêt bo Dihok. Li gundê Birîfkan a kincî dibîtin dîvda pêkolê diket ruha xwe perwerde biket bi rêya maneva bi tinê anku El Xelwe bo dema 12 salan berdewam be. Xilwe tiştekî binemayekî esasî ye di tesewufê de. Vît însan ruha xwe tehzîb ket. Çingî ruh gelek ya wê diye ruh wextê ket qalibî de qalib heşt çê madî diket. Vê çawa di ruh xwe paqij ket, vê biçet xilwekê de û her zikirê Xwedê biket, xwe nêzîkî Xwedê biket. Însan dê çawa nêzîkî Xwedê bit? Dê bi nivêja û rojiya û zikirî gelek nêzîkî Xwedê bit. Tabî ew herê muwazib e ser nivêja û rojiya ve şekî îhtiyadî ye. Bes ew bi zêdeyî ku di xilwê de bi tenê bit xwe kesê nebînit. Hindek jê derdibêjin wextê ewî terîqa Neqşebendî wergirtî Şêx Ebdulwehhabî û Ebdulwehhab eslen Mewlana Xalid vê dimakê fesil kir yanî bêjt min hinde tiştê neba jê wergirtin. Di as ruha xwe paqij kem ew tiştê gihiştiye min. Hindek dibêjin jê der deh sala ma di xilwê de hindek jî dibêjin 12 sala ma di xilwê de heta nefsa xwe paqij kirî û gihiştiye fezaîl û ev şêxê berîka wî û bû ehliyet bûye çêbû ku bite şêxê terîqê û dimakê bite qutbekê terîqê. Viya nefsa xwe fêl kete zuhdê, viya fêl kete teqeşufê, fêl ket nefsa xwe bişkênît, got ez çawa vê tiştî bikim, îden ez dê rabim çim xelwa kim. Piştî borîna 12 salan li Xelwê carek din vedigerêt bo Mîsil. Li ser destê Şêx Mehmûd Ebdilcelîl muhleta terîqeta Qadirî werdigire, dibîte helgirê nasnavê Şêx. Rabû çûnlik Şêx Mehmûdê Celîlî ev ê ku esil Kurd e. Li wê rê jî ew careka dî terîqa Qadirî wergirt. Berî ku ew Neqşebendî wergirt bû û exlatînlik hebû. Terîqa Qadirî jî wergirt û bû qutbekê Şêxê terîqa Qadirî û dê ew dê hin meşhûr bit piştî ku dibite Şêxê terîqa Qadirî heta hindek ji der dibêjin çawa Mewlana Xalid Xalid Caf ê Neqşebendî bû mucedidê terîqa mucedidiya Xalidî li nav dewleta Osmanî wisa Şêx Nûreddînê Birîfkanî bû mucedidê duwê terîqa Qadirî piştî Şêx Ebdulqadirê Geylanî. Îna Şêx Mehmûdî gotê aha nûke ez şêm vêca ez terîqa Qadirî sora sehîhe ez dê deme te û ez dê terîqa Rifaî jî digel dê deme te û ehd jê welgirt û xirqe kire ber û gotê şnûke ve tu bûye şêxê vê terîqê tu şê bi zivriye bajêrê xwe û tu vê terîqê neşir key soreka dirist û rast. Dîvda, Şêx Nûreddîn Birîfkanî içît beriv Bexda, seredana gorê Hezretê Şêx Ebdulqadir Geylanî dike, bo demek dirêj li tekiya wî dimîne. Nûreddînê Birîfkanî berev Bexda ve çû. Çawa ji Mîsirê çû Bexda, bi rêka Belemê çû, rêbarê Dicle çû. Wextekî Sehdketê miqabilî Samirra gote hindek ev e kî ye? Gote ev e minarê Samirra ne yê her du îmamê Elî Hadî ne û Hesen Eskerî ne. Îna rabû kêfa wî gelek hat got ev e jî her neviyê pêxember ne aleyhi salatu vesselam yanî bûyî xoş bû ku neslekin her binemalekin yanî pismamê wî ne. Li wêrê xew çû, hatine xewna wî, bûyî gelek xweş bû. Wextê ji xewê rabûye vekê bûyî gelek xweş bû. Wextê gehiştiye Hezra Geylanî ku merqedê Şêx Ebdulqadir Geylanî li wêrê tekiyaye û mizgefta li wêrê, li wêrê rabû gelek mal wêrê. Hevalê wî, biraderê wî digel bûn rêka rîbarê Dîcle de heta gehiştîne Bexda. Çû Bexda li wêrê mulazema derîhê şêxî kir. Mudeyeka dirêj şûl û emelê wî îbadet bû, zikir bû li wêrê û dibêjît şêx kitêbeka xwe de bi dor celiye dibêjît, Min wê fetra may me li wêrê ser fituhat û keramat ew gelek bû min çêbûn heta rojekê Şêx Ebdulqadir Geylanî hat gote min tu nûke yê fêl bûye vê terîqe ewî dî tu dişêyî tu bizivirî bo bajêrê xwe û tu vê terîqê neşir kî. Li ser rêbaza Şêx Ebdulqadir Geylanî fêrî zanist û îrfaniyetê dibe. Gelek şehrezayê terîqeta Qadirî dibe. Dîvda muhleta zanistên şer'î jî li ser rêbaza Geylanî werdigire. Terîqa Qadirî wergirte ve ji wî bi xwe, ji wê silsilê careka dî. Heta ku silsile gihişte kurê Şêx Ebdulqadir Gelanî û gihişte Şêx Ebdulqadir Gelanî. Çi berê wê gavê jî wergirt bû, bes vê gavê esalet hema bi xwe ji erdê resenê dirist wergirt ku ewel Şêx xet Îslamê de terîqek çêkirî ku dibêjin terîqa Qadirî ye ku ev xwe Şêx Ebdulqadir Gelanî ye. Şêx Nûreddîn Birîfkanî li Bexda berev bajêrê Dihok vedigerêt li gundê Êtît akincî dibe. Bû demê sê salan li wêrê dimîne. Li sala 1233 mişextî jiyana hevjîniyê pêk tîne. Berhemê evê hevjîniyê jî sê kiç bûn. Îcazet ilmî wergirtin li Amêdiyê, li Mîsilê. Li Bexda îcaza terîqeyê wergirtin, terîqa exlatî û neqşebendî û ya qadirî û qadirî du ca wergirt li Mîsilê û li Bexda. Vê gavê çima bes dê hevjînê ket, vê bi xwe jinekê bînit, ev ade usulet îslamê ne. Gihişte Duhokê, li Duhokê çû bajêrê Êtîtê. Çû gundê Êtîtê ku ev gunde nêz tu şê bêjî nêzîktirîn gundê Miziriya ye bo Duhokê. Li wêrê hevjînî bi cihê îna û Xwedê sê keç danê. Şêx Nûreddîn Ed jiyê 40 salî de, wate li sala 1240 mişextî vedigerêt bo gundê Birîfkan. Dest bi avakirina tekiya Birîfkan diket. Tekiya ava kire ve careka dî, bo çî da careka dî bîte cihê ilmî û cihê neşra diyanetê û ew. Mirîda ji hemî erda Qestey birîfka kirin ji Duhokê hatin û ji Erbîlê hatin û ji Amêdiyê hatin û ji Iraqê hatin ji hemî erda hatin. Hemiya ilm û ew li ber destê şêxî xwendin. Tekiya tu şê bijî hate nîjenkirin. Çimkî tekiya berî gavê hebû. Bes bi elemeta wextê Şêx Şemseddîn Exlatî hatiye wêrê hat bû çêkirin ew ya çêkirî. Û vê gavê tu tekiya merqedê wî li nav qebra bi çekî ew dî bûye vedere Şêx Şemseddîn Exlatî qebrê wî ne tekiyayê ve ye ne ji Şêx Nûreddînî. Elemeta Şêx Nûreddînî tekiya heto çê bêjî nîkirineka nî çêkir. Tekiya Birîfkan ê dikete hucreya kurdî û dest bi pêşkêşkirina zanistên şer'î diketin bo feqiyan. Qutabiyên xwe fêrî rêbaza Qadirî diket wek rêbazek kurdî û ruhî û îrfanî. Gelek cak di hinek dibêjin boçî Îraniya bi xwe mezhebê Şîa girt, xwe guhart ji Ereba, ferqek ji Ereba kir. Tirka mesela mezhebê Henefî bi xwe girt. Kurda jî wekirî û gelê wê nizanin. Kurda jî wextê ev terîqe bi xwe girtîn, Neqşebendî bit an Qadirî bit, guherînek kir. Ev e Kurda ve taybet e, yani terîqeke tameka Kurdî jî têt. Şêxê Birîfkanî helgirê rewiştek bilind bû. Kesek mirovdost û belê di heman dem de yê tund bû hember zordar û dagîrkeran. Her dem kesek diltêr bû. Şêxekî wî hey Hesen Hebbar dibêjît min exlaq û meqamatê kesê wek wê şêxî nedîtîne îlla Şêx Ehmed Rifa'î nebît ew jî qutbê zemanê xwe. Ew saftî nane gotin yanî gelek însanekî paqij hevalê feqîr û jara dijî zordar û zalima. Bo nimûne waliyê Amêdiyê waliyê Mîsilê nizîkî bû hate negot ez bi te deh 12 gunda deme te tu bi te terxan kem bo te got ez qebîl nakem. Şêx Birîfkanî xwedî dehan berheman bû li şi'r û edeb û tesewuf û îrfaniyetê bi ezmanên kurdî û erebî û farisî dinivêsa, çend vekoleran pertûk nivêsayne li ser endêşe û bîrokên wî. Ev kitêbê tu ev dîwanê tu hemî vêca rabû behsî terîqet xelwetî kirin, behsî terîqa qadirî kirin, behsî exlaq û sîfatê mirîda lazim çawa bin, behsî meşayixet xwe hemî tê de neşir kirin û ewî dî kirin. Luxeta xwe kurdî, erebî şereza bû û farisî jî. Û şi'rê persî zimana gotîn. Ev tiştek ne gelekê kêm e. Vêga sekê şi'rê ereba gelek azim heye ji Mutenebbî, Ebul Ala Mu'errî be şi'r bi zimanekî dinivîsî. Were seheke şairê Kurda. Me şairê Kurda tên çar ziman dinivîsî. Şêx Nureddînê me yani tesewuf e û şêxê tarîqê ye û qutbek e û sê ziman dinivîsîn. Eger em behsî berhemê şêxî bikin, şêxî nîzîkê 35 muellefa hebûn ji pertûka ji dîwanê şi'ra ev dîwane jî bi kurdî, bi erebî, bi farisî nivîsîbûn. Bes mixabin nûke ev muellefatê wî hemî nemayne. Hindek wextê xîlafeta Osmanî, hindek wextê Îngilîzî li menteqê ev kitêbe nemayne û yê çûyn. Şêxê Birîfkanî bi hezarehan qutabî û murîd li tevaya Kurdistana mezin hebûn. Rêja qutabiyên wî gihiştbûne 750 hezar kesan. Ev êke jî dibîte sedem ku Birîfkanî li tevaya Kurdistana mezin berniyaz bibe li Tirkiya û Îran û Iraq û Efxanistanê jî nav û bangê xwe hebû. Ez şêm li vêre behsî hadîseyekê bikim. Rojekê sala 98ê ez digel midîrê min a dema WHO bûm. Midîrê wê Efxanistanî bû. Heko digel min axift û seh kiriye kîtabê navê min tê de dît Birîfkanî gote min Ev e çi ye birîfkanî te nivîsî? Min gote ev e gundê me ye û ev e leqebê me ye li vêre. Got ba edê pisyarekê ji te kem ka hin êkê hey Şêx Nureddîn birîfkanî hin vî dinasin an ne? Min gote belê em dinasîn, ev e bapîrê me ye û ev e merqedê wî ye li gundî li vêre def me û alemek hemî tê te ziyaretê. Got tu çawa vê sihbetê dibêjî? Panê ev e em dizanîn merqedê wî ye li Efxanistanê def me û cihekê muqedes e. Û alemeka mezin tên ziyareta wî dikin û têne ser li wê. Ev harîkarî be feqîr û feqîrojara û tesewufa wî, irfana wî û paqijiya wî welê kir ku mirî li dewrûber lê kom bin. Ji hemî erdê hatin. Ji Kurdistana Bakur, ji Kurdistana Rojhelat, ji Sûriyê, ji Iraqê, ji Mîsirê hemî erda kom bûn. Bişte te ji te dibêjin mirîtî û gehiştine 750 hezara. Heke şêxî viya baye şiya çekê mazim jî biket. Şêx Nûreddîn Birîfkanî 68 sal jiyan kirin, li meha Kanûna Duê li sala 1852ê ruha wî vedigerêt berif baregayê Yezdanê mezin û mihreban li gundê Birîfkan dihêt xak spardin. Sala 1268ê koçê ye ket dikevte muqabilê 1751 yan 1752 ê zayînî bes ya tetqîq hate kirin ku heyva kanûna duwê 1752 ê emrê Xwedê kirî. Şêx tête veşartin li gundê Birîfka li wêrê dev bab û bapîrê dixwe hemî li wêrê veşartîne li meqbera wêrê û nûke jî Ziyaretî wî mewcûd e û alemeka mezin tê seredana şêxî diket li wêrê li menteqê. Thank you.